Mistefa Henîfî ji Edû Mekteb Siyasî ji Partiya Pêşverû me ez. Îro bi rastî piştî va guherandinê ku li mentiqa Şerqil Ewsatê tevayî û xaseten li Sûriyê de hatiye guherandin tiştekî gelekî girîng bû. Yanî em ji hukmekî îstîbdadî, hukmekî dîktatorî em xelas bûn. Îro jî rejîmeke nû hatiye Şamê ye. Ew rejîmê nû em ê îro bi hacetî ku yekbûnek mewqifî kurdî, yekbûnek mewqifî kurdî îro em ke Partiya Pêşverû û Partiya Wehdê em rojane em dicivin ji bo ku em kanibin bi rastî bang li ehzabê kurdî kin, li museqefînan kin, rewşenbîran kin û caheyê Bi wecahayê eşaîrî kin ji bo ku em kanin bi rastî em kanibin bi şandekê teşkîl bikin ji bo proja xwe em ji Şamê re bêli bikin û hiqûqê xwe em em kanibin pêk bînin werin zanî ew ew gelekî muhim e. Ji ber vê yekê jî heta rû îro jî belkî duh civînek baş li li Qamişlê çêbû gelekî xelk murtah bû jê yanî Em hêvî dikin cemaetê me ene kesê jî em ne du şandan herin Şamê. Ku em du şandan herin mewqifê me gelekî zeîf dibe. Îro dibe em bi şandekî tenê herin ji bo mewqifê me qewî be. Em hêvî dikin Meclis el Wetenî el Kurdî ene kesê ew jî kanibin bên tefahumekê çêkin navberê Kurda de û ku em kanibin bi şandekî herin Şamê em jî xwe îspat bikin ku ino em jî zor û zilm û îhsa û îstisnaiyatê ku ku di vî eqbî Beşar el Esed û Hafiz el Esed de li ser me hebû ku em kanibin em gelekî hatine êşandin xelkî Kurd gelekî hate êşandin ji ber vê yekê divê em tewacidê me li Şamê hebe bi şandekî bi mewqifekî û bi projeyekê em herin. Mihemed Simo endamê Komîta Navbendî ya Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriyê. Bo me wekû partî yekrêziya mala Kurdî gelekî girîng e di vê rewşê aloza ku em tê de derbas dibin û bi taybet jî piştî ku Sûrî derbasî asteke nû bû piştî roxandina rejîma Sûriyê serokê wê Beşar el Esed. Sûrî berve rewşeke niçû. Ew rewş jî wilo gelekî ne diyar e, yanî wê bi ku ve here, wê çi jê derkeve. Dewletên xwediyê rol di Sûriyê de wek dibin ê zate şe'en fil ezme Sûriye dixwazin Sûriyê bi ku ve bibin. Ême bo me Kurd divê Em bi yek helwest, bi yek deng, bi yek biryar em danîstandinê li gel dewletên hane ku rêveberiya krîza Sûriyê dikin û her wiha desthilata ni li Sûriyê Ehmede Şer'a yanî hîro desthilat li Sûriyê em danîstandinê pê re bikin ji bo wek Kurd em mikewinê didiyan ê esasî di hundir vî welatî de ne. Ji 1957 de me dawa mafê Kurd li Sûriyê û her wiha di pêşiyê de demokratiyet ji bo Sûriyê yanî dibe yanî çêkirina mala Kurdî hîro şanda wefdekî diplomasî siyasî li kêlekê wê Wefdekî ê ragihandinên kesên îlamî pospor û her wiha wefdekî pospor yên qanûnî yê ku ji destûran fehm dikin kanin tê de rola xwe bilîzin. Bo me hîro vaya girîng e yanî em dibên navkokiyê xwe ê berî heştî meha çûyî meha danzdan 2024 em navkokiyê xwe deyn alîkî. Em wek dibêjin rûpeleke nû bi hevdu re dest pê bikin. Em kanibin xelkê xwe yî ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha jî mafê gelê Kurd di destûra Sûrî nî de bi cî bikin.